Gelek kawdanekî zorê zehmet, zorê dilêş yê li Kurdistanê berbelav bûy, ev hejariye, ev bêrêzî pêkirine, ev bêmûçeyiye, ev karên têne kirin bi rastî jî beramberî hawlatî gelek cihê nerazamendiya me hemiyan e. Hîvî dikem hîn hemî vî live-î share bikin, comment bikin û belave bikin û hevalên xwe jî amade bikin, gazî bikin bila bên da em dîwana xwe germ bikeyn û bizanîn kanê li dî mahîkê kî dê bi ser kevît. Zalim a mezlûm. Em temaşa keyne xelkê xwe yê Kurdistanê. Bi rastî jî xelkê me evroke gelek. Yani eger ev bes ez telefonê evro temaşa bikem an jî guhdarî bikem ez bo hewe bêjim rastî jî dê dilê hewe agir ber bîtê. Hind kesa telefonê min yê kirîn hind kawdanê xelkî nexweşin hind xelkek yê wez'ekî gelekî nebaş da. Mixabin. Bila em temaşa keyne welatên dewrûber çewayê dijîn û tûn temaşa kene welatê me, Kurdistana me, eva me milyonek şehîda li ser day çawa dijîn. Mixabin wila. Gelek gelek mixabin. Şîna vê gavê ez babetekî hizrî, babetekî rewşenbîrî, babetekî zanistî bo hewe pêşkêş kem, gencê xwe fêr bikem, hindek pêzanîna bi demê. Tu temaşa bike ya wel me hatî ku em bên li ser desthilatê rexna bigirîn û em nisîheta li desthilatê bikin. Evroke min gelek xaliyet amade kirîn û bi rastî jî ji cergekî sotî, bi rastî jî bi cergekî an bi giyanekî naxhejîn ez dê bo hewe xizmetê kem û dê di xizmeta hewe de bim. Ji bîr neken vî babetî live vî live-î vî babetî share bikin. Netirsin, şerm e hîn bitirsin. Kêmatî ye hîn bitirsin. Heta em vê dîwarê tirsê neşkênîn her çende yê derzî ha ha pêneka dî vê ket an kulmeka dî vê ket û ev dîware şikest. Wî demî em dê zanîn kanê serhildan û berxwedan çi tişt in demê salên heştêya stranbêj û hunermendê me behsê serhildanê û berxwedanê dikir. Cavê hewe maçî dikem, silav û rêzê min ji bo hewe hemiya yê teyn êk bi êk. Li vê dirkê em ez dibêjim wekî pêdivî heval amade bûn, hîn jî gazî hevala bikem pitir da em bişên dîwana xwe zengîntir lê bikeyn an jî germtir lê bikeyn. Belê. Silav silav serçavêt min. Hûn hemî bi xêr hatin. Hûn hemî serçava hatin. Em dê deqîqek du dî jî xwe girîn ez tê bawerê da me da ku hevalêt kontrolî jî amade bûyêt amadebûna xwe bikin. Heta îşaret bû min ji defwan têt em dê xizmeta hewe da bîn. Pêk ve. Hêvî dikem ji hewehemiya ew genc û cihêlên xwîngerm taybet nivîsanê dibê rêz nenivîsin, civîna neden, xebera nebêjin, Rêzgirtin karekî pîroz e, rêzgirtin zimanê mirovên şaristanî ye, zimanê mirovên rewşenbîr e, zimanê mirovên zana ye. Lewma jî ez ji kesê naxwazim peyvek an gotineka kirêt di layfê de bela veket. Çunkî ev şoreşe, ev xizmete an ku çi şoreş an çi xizmet. Bi xebera û civîna sernakevin. Ne mirov xebera ştiyêt û ne mirov xebera ser bilind bivîtin. Lewma jî ez hez nakem hîn xebera bêjin rêzê li van xwîşk û bira bigirin evê di vê gavê lifeî de ka em dê çawa şeyên pitir xizmeta we bikein. Mirov helbet bi xebergotinê Neşê çi xizmetê bo mirovayetiyê biketin, lewma jî daxwazê ji hewetiyan bila rêzgirtin hebît. Ez dibêjim em dê dest babetê xwe kein heta hevalêt me yê dî jî amade bibin. Em dê xalekê destnîşan kein ew xale jî kawdanên Kurdistanê yên evroke Xelkê me tê de û ev rûke belê min divêtin ez berî dest pê bikem ez bo ewe tarîxê ankor dîrokê destnîşan bikem ku ev rûke sêyî heyva şeş e sala 2020 ê ez vê layfê ji bajêrê Berlînê pêşkêşî heweyên hêja dikem. Ez hemî gava wek xizmetkar ji bo hewe kar dikem û yê amade me xizmeta gel û welatê xwe bikem. Bila her kesek bizanît kîvî doskî ne di xema parê di kesê ye û ne di xema çi mensiban e. Bi Xwedê vê gavê min bikene muhafizê Dihokê ez naçime Dihokê. Bi Xwedê vê gavê min bikene wezîr daxilî ye ez nabime ez naçime Dihokê, naçime Kurdistanê. Ew Kurdistana 12 sala ez lê û û bi deha hezar kesêt wekî min lê me çi qedr û qîmetê xwe nebû ew Kurdistan bila bû diza bîtin. Em dê xwe girîn heta welatê me ji nî ava dibît, serok û rêberêt me têne guhorîn ew ew bin evêt em wek milet dabnîn, kurdperwer bin, welatparêz bin, dilsoz bin, dadperwer bin, ji nî ku em dê berê xwe deyne welatê xwe. Eger em temaşa bikeyin ev rûkel Kurdistanê kawdanekî wisa berteng milet yê tê de ku çi çi tarîxê miletê Kurd wekî ev rûke Kurd tengav nebûyne. Ne li Dihokê û ne li Zaxo û ne li Hewlêr û ne li Silêmanî û ne li Helebçe û ne li Kerkûkê. Û ev rûke jî bi taybet li ser wez'ê korona eger ez xalekê bo hewe destnîşan kem û bêjim, korona hevalên hêja bi bi gorey xwendina min, bi gorey nivîsana min û bi gorey şilovekirina min hemî gavekî ez dibêjim ne wek mamostayek ez diaxivim, ne wek kesekî şaraza û bispor ez diaxivim. Belê Ez li gor xwendina xwe wek qutabiyek babetî şilove dikem û babetî dixwînim û arasteyî heweyê dihêja dikem. Ji ber vê çendê jî min divêtin ez bêjime Hikmeta Herêma Kurdistanê tu temaşa bike demê hîn dibêjin Qedexekirina hatinûçûnê ye. Hewe berî vê gavê jî qedexekirina hatinûçûnê ragihand. Belê qedexekirina hatinûçûnê ji bo xelkekî bêyî mûçe, ji bo xelkekî hejar, ji bo xelkekî bêkar, ji bo palekî ku heger neçîte meydankê û 20,000 dînara şol neket êvarî şîf nabî didete zarokê xwe, Hewe 45 roja berî vê gavê xelk kire itxaniya ve û keremtîkirinê ve, erê hewe çi da xelkî? Ma ne Kak Mesrûr Barzanî, Kak Nêçîrvan Barzanî, Kak Mesûd Barzanî, Kak Qubad Talebanî, Kak Lahorê Şêx Cengî, de hişta navêtinî jî Gulêbîn bes hişta hêzî ye. Kanê eger Ma heger hîn hewe hindek heywan jî hebin, mirov heywanê di xwe jî bikete di kotanekê ve, bikete di govekê ve, divêt hinde alifî bikete ber. Divêtin hindek alifî bikete ber wî wî heywanî. Ma ma çêdibîtin 5 milyon mirova hîn parê wa bixwin, hîn şolê wa jê bistînin, hîn moçê wa nedenê û nehêlin 45 roja jî ji xanî derkevin. Bi rastî jî ev e tiştekî gelekî seyr e li dinyaya hemiyê nîne. Vê gavê heger tu bêjiye tu tu bêjiye kê yanî êkê êkê zêde yê yê bê mejî û bê aqil bi rastî jî dê dê mînît û dê dê nerazîbûna xwe diyar ket li ser vê gotinê an ser vê axiftinê. Lewma jî min divêtin ez bêjim wextê hîn dibêjin. Xelkê Duhokê şeş rojê dî an xelkê Herêma Kurdistanê şeş rojê dî çênabît hîn ji xanî derkevin. Dê kerem kin moçet xelkî bidenê, dê kerem kin wan feqîra tiştekî bidenê xwarin û vexwarinekê bo dabîn kin da ji xanî nederkevin. Erê kak Nêçîrvan Barzanî an kak Mesrûr Barzanî ma çêdibît Hîn xelkî bikenet xanî ve û hema çi heye çi nîne. Wellahî kak Nêçîrvan Barzanî an kak Mesrûr Barzanî hîç rêvebirina dewletê an ya welatî an ya miletî ya hosanî ne bi rastî jî. Bi rastî jî eve xaleka gelek û geleka lawaz e hîn vî xelkî bi vî şêweyî bi rêve biben. Rêvebirina mileta ne bi vî şêweyê ye kak Nêçîrvan Barzanî. Kak Mesrûr Barzanî, Hîn xwendevan e, hewe Ewropaya dîtî, hewe Emrîkaya dîtî. Kak Mesrûr, te li Nemsa xwendî, te şehadeya wergirtî, tu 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 îngilîziyeka baş û perfekt dizanî. Hîn ne ku cahil û nezan û paşkeftî ne. Nexêr bes hîn bo vê tîne serê miletî. Bo ev program an ev bername mind control, et-tehekkum bil-uqul ku bi tenê xelkê diktator Serokên diktator vî bernameyê bi kar tînin û bi cih tînin. Hîn bo ser miletekê wekî Kurd ku ji bin destê 50 diktatora newla babo diktatorekî xilasbûy beşnîka ketine bin destê 50 diktatora. Yanî bi rastî jî ev xala henê naête naête qebîlkirin kak Mesrûr. Ev xala henê naête qebîlkirin demê em xelkê xwe hosa bînîn, em jî li Ewropa spêdê heta êvarî çavdêrîn, em ê em ê temaşayî bernamê siyasî dikeyn, em ê temaşayî siyasetvana dikeyn, em ê temaşayî hizr û bîrê xelkî dikeyn, em ê em ê temaşayî kenalên heweyên direwîn dikeyn. Evên evên tinê direwa radgehînin ji bo miletî. Em vî tiştî qebîl nakeyn wek çalakvan ji dervey welatî. Em hemî esrarên yên ku evrokel dijî miletê me têne bicih înan û têne bikar înan em qebîl nakeyn. Eger xelkê me hîn devê xelkê me bigirin jî li Dihokê, Hewlêrê, Silêmaniyê, li Helebçe, li Kerkûkê hîn neşên devê kî vî doskî bigirin li Berlînê. Hîn neşên devê hîç çalakvanekî bigirin. Û me çalakvana me ya li gel geleka jî axiftî û rêkxistineka taybet me ya hey em dê divêtin em çalakvan jî bibîne êk û rêkxistinekê bi xwe peyda keyn, minezemekê, rêkxirawekê peyda keyn û îhtîmalêt heyn, îhtîmalêt heyn em perlemanekî ava keyn. Perlemanê ji dervey welatî, perlemanê menfa, ew perlemanê ji rasta ku ez xwe bi xudanê xelkî bizanim. Ne wekî wan perlemanterên direwîn evên ku şaşkêt wa û fêsê wa ahaye hinde tinê bi direw û ji bo mesleheta hizbeka diktator, hizbeka diz weriyane ser şaria û ser xutbêt xwe jî methê Hizbê xwe dikirin û û direw bo xelkî dikirin tinê da xelk dengê xwe bide tê. Bi rastî jî bi rastî jî eybeka geleka mezin e. Bi rastî jî şermeka geleka mezin e. Kanê ka ew perlemanên xelkî dengê xwe dayînê? Ka ew melayên direw bo xelkî dikirin? Ma eyb nîne tu mela bî û tu direwa bikey? Ma eyb nîne tu mela bî û tu li ser neheqiyê yê bêdeng bî Ku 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 te sed cara ya gotî li ser mînberê û mizgeftê Es-sakitu anil heq şeytanun exras. Ev rûke ferqa te û şeytanekî nîne heft dersok serê te dabin. Heft cara tu biçiye hecê wî wî çapanê spî dixwe bialînî û bijî serok û bijî serok ne mihtacî te ye mamo tu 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 dua bo serokî bikey Xwedê tu serokê me parêzî. Here were were ew parê te dayne Ereba li Siûdiyê ku Siûdî ka were sehkê çi diken li Ewropa pî pareyên pê diçine hecê. Here wî parey dide dewr û berê dixwe heca te ya li ber derê xaniyê te, hewce heca te ya di kolana mala te de. Herin ew kesên hec di dilî de parey vê gavê bidene feqîr û jara, eyalê şehîda, zarokên şehîda, zarokên pêşmergeha. Herin berê xwe bidenê pêşmergehê Kurdistanê di destê Mesûd Barzanî de çendê rezîl bûy. Çendê melîl bûy, çendê bêqîmet bûy. Werin berê xwe bidenê xelkê Kurdistanê destê mala Barzan û mala Taleban de çendê rezîl û melîl bûy. Werin berê xwe bidenê ev xelkê yê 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 milyoneka şehîda day hîn berê xwe bidenê çi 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 sîfet yê dijîtin, yê çi jiyan da. Kî kî vî tiştî qebîl diketin? Kî vê gotinê qebîl diketin? Kî vê rêvebirinê qebîl diketin? Ne'let li wî bin yê bêdeng bîtin. Ne'let li wî bin yê bitirsîtin. Ne'let li wî bin yê dengê xwe nedete di nav dengê min û li gel dengê min û bêt piştevaniyê biket da em pêk ve bişên di demekê nêzîk de xwe li rêk bêxîn û li pêk ve rabîneve û van diz û gendel û qumarçiya ji Kurdistanê derbêxîn. Hîn eyb nakin? Ma ne şerm e? Ma ne kêmatî ye? Ev karê henê ne karê serok û rêbera ye. Şerm e hîn navê serok û rêber xwe bidanin. Şerm e hîn gelekî wekî gelê Kurdistan, miletekî wekî miletê Kurd bixine di vî kirasî de evro nan nebît bixwit, nan. Ser axa wî û bin axa wî zêr e, evro ke nan nîne bixotin jêr desthelata te ve. Mala Barzan, mala Taleban. Wellahî dê dîrok ne'leta li hewe ketin. Wellahî dê dîrok hewe şermizar ketin. Wellahî dê dîrok hewe hewe bêqedr û bêqîmet ketin. Wellahî gorê hewe jî çênabît li Kurdistanê bîtin. Wellahî ev axa pîroza Kurdistanê hemî pîroziya xwe laşê heweyê mirî û pîs jî qebîl naketin. Wellahî rojek dêtin û demekî gelekî nêzîk. Erê hîn dizanin ev rûke wireya xelkî çenda bilind bûy. Ev rûke hîn dizanin xelkê Badîna çend bi cur'et bûy. Erê hîn dizanin xelkê Duhokê û yê xelkê yê Zaxo û Sêmêlê û Akirê û Şêxan û Amêdiyê û van deverên yên yên Berdereşê çawa yê radbineve û çawa wekî wekî biçîkekî bi şîrê deyka xwe bi mêjît wisa yê li hîviya layfêt mekî Amêdî û kîvîdoskî. Wisa yê li hîviya layfêt yê Babê Dêrikî û Hecî Kovanî. Wisa yê li hîviya layfêt Berevan Umerî û Barzan Berwarî. Ma ne eyb e, şîna em bên methê hewe bikeyn û em serê xwe bo hewe biçemînîn û em û hîn pêk ve serê xwe bo şehîda biçemînîn, ev rûke em pêk ve bên rexna li hewe bigirîn û ne'letên dîrokê li hewe barînîn. Bi rastî jî ev e ne çi kar e. Bi rastî jî ev e ev e şermizariyeka geleka mezin e. Bi rastî jî bi rastî jî yanî eger em bê tu temaşa bikeyn yanî tu bê dikê were berê xwe bidê Kak Mesrûr Barzanî dibêjîtin em dê dê çi keyn çaksaziyê keyn. Kak Mesrûr Barzanî Tu serokatiya zaroka nakey, tu serokatiya biçîka û kesên bêmejî nakey. Kak Mesrûr Barzanî, Kak Nêçîrvan Barzanî hîn hindî kompanyayên hewe û îstîsmaratêt hewe yê hîle û teşqele û diziyê, ew bêjinê îstîsmaratêt hizbî, hîn van kompanya nehilweşînin. Heta hîn îstîsmaratê hikmetê yê hizbê nehilweşînin, şermeka mezin e hîn behsê çaksaziyê bikin. Eybeka mezin e wextê hîn behs bikin keniya mirovê bi aqil bi hewe têtin, keniya mirovê zana bi hewe têt, keniya zarokê şehîda bi hewe têtin. Tu dê tu dê çaksaziyê ser kê keyî kak Nêçîrvan Barzanî yan kak Mesrûr Barzanî? Baş e, kak Mesrûr Barzanî tu serokê hikmeta Herêma Kurdistanê yî, tu diçey çaksaziyê li gel Arazê Şêx Cengî bikey, tu çi çaksaziyê li gel Lahorê Şêx Cengî bikey? Vanê wana bi sedeha milyarê dolara yê dizîn û nefta Kurdistanê ya birî. Erê kak Mesrûr Barzanî, tu çi çaksaziyê li gel Hêroxanê bikey ku vê gavê jî hizar tankerê tu yê yê pirêka ya kî Efxanistanê ve. Efxanistanê ve. Petrola Efxanistanê ji Herêma Kurdistanê jî tinê şerîka Hêroxanê ye. Tu çey çaksaziyê li gel Hêroyê bikey? Kak Mesrûr Barzanî, tu çey çaksaziyê li gel Nêçîrvan Barzanî bikey? Vê gavê pitir ji 500 milyar dolar yê te yên. 500 milyar Qur'ana. 500 milyar dolar gelek kesê te yên. He ev xewn e, ev pare nehatiye di Kurdistanê de. Kema ev petrole nehatiye firotin. Mirovekî ji aborî nezanît, aborê miletekî 29 sala destê diza da bîtin, nizanî çend pare û serwet û saman û faîde bi çend şikl û rêka têtin. Ere, were tu berê xwe bidê mala Barzan û mala Talebanî pitir ji du milyon qit'et erdî, du milyon qit'et erdî, Tenê du milyon qit'et erdî yê yê bi xwe hilgirtîn û yê firotîn û yê dayne vî dayne we. Werin bes temaşa kin du milyon qit'et erdî. Kene ser ser çendê babû ser şeş heft deftera dê bine çend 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 dolar çend çend milyar dolar ka dê biçî te trilyona an ne. Werin berê xwe bidenê bes werin berê xwe bidenê cerîma ji xirekê master wellahî we billehî we tillehî live bi sînd û Quran û belge û hemî tişt bo min ya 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 gotî Filankes kurê filankesî ez hez nakem nava bêjim bes pismamêt serokî ne jî wellahî pismamê serokî ne li Duhokî pismamêt Mesûd Barzanî ne çunkî bi rastî jî bi rastî jî kêmatiye ez bêjimê serok çunkî ne serokê min e eger serokê min ba da çavdêriya min ket eger serokê te ba da çavgêriya te ket serokê hizbiyan e serokê melaqan e serokê dizan e serokê gendelan e serokê bêrewiştan e serokê mirovê pîs û çepel e serokê kurecaşan e serokê enfalçiyan e serokê axan e ew axayên dijî miletê xwe axayên şerîf jî yê teyn axayên bi qîmet jî yê teyn axayê hey jî xwe li sera xelkê xwe ku xelkê wî neête kuştin û şehîd nebît li cephêt Îran û Tîrana Li gel Saddamî ya xwe qurbanî xelkê xwe kirî ku ew axayeyê şehîd bûy, axayên şerîf jî yê teyn. Lê ez behsê wan axa dikem ew ê Enfalçî û Evroke demê Fazil Mîranî bête Duhokê, Fazil Mutnî bête Duhokê diçîte mala Enfalçiyekî. Ey sênîkê beqlawê danayne û sênîkê û çavê xelkê birsî jî lê Fazil Mîranî beqlawe û sohbetê li ber sîngê wî. Eyb nakin. Hîn şerm nakin vî xelkî hinde vê rêz dikin. Hîn şerm nakin hinde vê vê van sivkatiya vî vî xelkî dikin. Eger hîn te bên werin berê xwe bidenê kompaniyên hewe ku ev kompaniyên kompaniya pîverên avê hîn eyb nakin. Pîverên avê bikene kompaniyê 50 hezara ji xelkî bistînin. Berê xwe bidenê feqîrek dê bixwe çît erîzeka hey da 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 bixwe şolekî pê biketin li mehkema Duhokê da da her karekî hebît biketin di 15,000 dînara ji vî feqîrî wergirin eyb nîne şerm nîne guneh nîne kîş wijdan qebîl ket kîş zamîr qebîl ket kîş yasa kîş ka ka bêj nemil kîş dinyayê heye wellahî we billehî vê gavê ez telefon vê gavê ne çunkî direng e Bes pêdê telefona her daîrekê bikem bêjimê min erîzek divêtin da bi xwe binivêsim bo filan tiştî yekser ew dê bo min postî erîzekê firêkem bes ez dê forme dê tijî kem û dê bi wana firêkem ew memnûn im belaş û elaş pey sentekî bidem. Eyb nîne li Duhokê li Kurdistanê erîzekê hîn 15,000 dînara bidane vî xelkê feqîr û hejar û birsî heke hewe miaşet xelkî jî dabanê bila. Heke hewe gumrika Brahîm Xelîl jî nedizîba bila, heke hewe petrola Kurdistanê jî nedizîba bila. Û xelkê yê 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 li nanî digerît Cehfer Êmînkî dibêjîtin em dê kongirê xwe yê çardeh ye yê 15 ye dê beyne bajêrê Duhokê da ku xelkê me yê Duhokê baweriya wan bo me dîsa vegerî te ve û bizivirî te ve. Eger tu temaşa bikey tu temaşa bikey ev vî tiştî bi rastî jî cihê pêkenînê ye çunkî eger tu berê xwe bideye vê vê axiftinê û tu temaşa keye vê axiftinê xelkê birsî ye Xelkê rîs e, xelkê pêxwas e, xelkê bê mûçe ye, Işnîka Cehfer Êmînkî dê kongirê partî bete wê dirkê, wekî berî vê gavê digotî dê partî çaksaziya ketin li rêkxistina xwe da serbest sindorî dibireşîna serbest tirwanişî û serbest tirwanişî tîna şîna serbest sindorî. Mesûlê leqa şêxan tîna Duhokê û yê Duhokê dibire erdekê dî. Bi rastî jî cihê pêkenînê ye. Li vê dirê Hevalên hêja me behsê me divêtin ez hindekî behsê parlamenter re bikem ewan parlamentarên ku xelkê me miletê me baweriya xwe dayê û ev parlamentarê henê miroveke sîndxwarî ye miroveke wextê tu çiye parlamentarî perlemanî ve bibîye perleman divêtin tu destê xwe li Quranê bidey divê tu sînd bixwî ku xedrê li miletê xwe nekey Dîv gaziya miletê xwe bey, dîv gaziya miletê xwe biçî. Erê, erê baş e, ew kîş perlemantar e, ev rûke li Kurdistanê hind yê şerîf û hind yê bi exlaq û hind yê bi qedr û hind yê bi qîmet ku eger em bêyîn û temaşa bikeyn, ev perlemantarê henê li dîv gaziya xelkî û miletî hatiye û çûye. Hîç. Hîç perlemantarek. Min ne yanî du, sê, çar yê teng belê ew jî ne li devera Badînan e. Mixabin evên devera Badînan dê bijî karebê yê digirtîn yê dizuha bûyn û newêrin yek axiftin û yek gotin jî bikin. Ev e bi rastî jî axiftineka gelek û geleka ya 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 dilêş e. Demê mirov vî perlemantarî dibînîtin û û vî vî miletî dibînîtin vî kawdanî de û vî miletî bi vî dilsozatiyê dengê xwe daye vî perlemantarî belê min divêtin ez bo miletî jî tiştekî bêjim. Ew miletê Kesekê wekî Celal Perîşanî û Hîvîdar Ehmedî bi dengê wî miletî 30,000 denga bînin, ew milete yê ji hejî vê rezaletê ye. Ew miletê yê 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 dengê xwe dete dete kesekê wekî Umêd Xoşnawî an Pêşewa Hewramî, ew milete bi tenê bo rezîlkirinê Yê baş e û divêt hîvya hindê bît ku rezîl bibîtin. Divêt li hîvya hindê bîtin ku ku ew milete riswa bibîtin. Heger tu bêyî û dengê xwe bideye bideye kesekê wekî wekî Umêd Xoşnawî ku Umêd Xoşnaw kontrole di destê Mesûd Barzanî an binemala Barzan da an jî filanî û bêvanî yanî tu berê xwe bidenê kesekê wekî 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 Celal Perîşan camêrî dibêjîtin wellahî ser televîzyonê yê dibêjît wellahî şola min siyaset nîne. Şola min perleman nîne. Ez ne ji dîr û ne nêzîk ez ne mirovekî siyasî me. Ji nîka hîn bes pa ma em ji hatî me got dê ceribîn di baş dê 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 li ser hest û hizr û bîrên miletekî yariya bi hestê miletekî key dê ceribînî. Dê dê miletekî rezîl key û bê qîmet key û dê vî miletî ceribînî kanê kanê Celal Perîşan mirovekî çewan e an çewa nîne. Kêr vêrê têt an kêr vêrê nayet. Kak Mesrûr Barzanî di çaksaziyê çi da key? Hewe hewe Perlemanê Kurdistanê cara dî jî min got hewe ya kiriye sendîka hunermenda. Hewe Perlemanê Kurdistanê yê kiriye ewqafa ya ya wezareta ewqafê şola melayê ma ne eyb e mela wê bêrêziyê bi xwe biket û bi diyaneta xwe biket û bi mînbera îslamê biketin biçîte di bin qupa ya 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 perlemanî ve ji bo çar filsa. Melayê bê qîmet ma tu dê ma tu dê peyama Xwedê li bin qupa mizgeftê ragehînî û bo me bêjî guhdariya te bikeyn an tu dê çiye it it bin qupa perlemanî ve ji bo çar dînara an çar filsa an ji bo monîkayekî an ji bo çar deftera. Ji kî ve qedr û qîmetê Xwedê û pêxembera li defte maye heta heta tu careka dî me bawerî bi te bêt em tu bêye ber sîngê me behsê Îslamê bikey an behsê Xwedê bikey an behsê pêxemberî bikey an behsê hedîsa bo me bikey. Kê dê bawerî bi te hêtin? Bi rastî jî bi rastî jî şermeka mezin e, bi rastî jî eybeka mezin e. Û bi rastî jî guneheka mezin e heger hîn di qema gunehê bin. Lê ez gelek yê bawer im ku Ev melayêt me evê vê gavê li Kurdistanê û çoyne perlemanê yê yê Kurdistanê da hîç qedr û qîmetê xêr û gunehê di mêşkê wan da nîne. Hîç rêz jî beramberî miletê wan nîne. Hîç hizr û bîr jî beramberî feqîr û jara nînin û eve karekî gelekî gelekî bi kêmatî ye. Bi rastî jî, bi rastî jî kêmatî ye dengê xwe bideye kurê axayî çunkî kurê axayî ew, ew kurê axayî ew ê gundê te xirab kirî çunkî axayê berwarî ya ne ez yê berwarî me di dengê xwe deme ax kurê axayî. Di, di ez yê doskî me kurê enfalçî xwe helbijart ji hemiya pitir denga bînît. Belê bi rastî jî em ji hejî vê bêrêzî û bêqîmetiyê ne. Xwe diyar e em ji hejî ne. Bi rastî jî yanî kanê yanî bi gavê eger em bên û temaşa bikeyne Kurdistanê û em bên û temaşa bikeyne berî çend saleka demê birêz Mesûd Barzanî digot dê Kurdistanê bo heweke me Dubey. Berê kak Mesûd Barzanî eve ye ew Dubey ewa ewa te behs jê dikir. Eve ye ew ew Dubeya te û te û kurêt xwe û birayêt xwe û birazayêt xwe bo me behs jê dikir. Eve ye ew Dubeya em lê dibirsî. Eve ye ew Dubeya ya 45 roja tu me bikeye di jor ve 5 milyon mirova bikeye di jor ve tu bayê 5 dînara jî para lê serif nekey. Şinîka Nêçî Mesrûr Barzanî dibêjît, Dest xweşî tan lê ekeyn ew dixtore serberzane û bewacibî xoyan rabonewe. Em destxweşiyê li xelkê Kurdistanê dikeyn, pêgîriyê bi ewamirêt an jî fermanêt. Yêt hikmetê tînîtin. Bi rastî jî şerm e. Bi rastî jî kêmatî ye. Wellahî, wellahî milet rêvebirin, dewlet rêvebirin bi vî şêweyî nîne. Ma, ma xolîpserê Erdoxana yê neheq bû bêjîtin hîn bi kêr dewlet bûnê nayên, wel hîn, hîn reîs eşîr in, belê bi Xwedê hîn bi kêr rêvebirina eşîretekê jî nayên. Xwedê wekîle hîn bi kêr rêvebirina rêkxistinekê jî nayên. Hîn dê çawa bo me dewletê danin? Hîn dê çawa bo me dewletê ava ken? Hîn dê çawa bo me bo me Kurdistanê ji bin destê Tirk û Ereb û Farisa înne derê? Yanî eger em bên em temaşa bikeyn gotinek ya hey bi rastî jî min dibêtin ez Gotineka geleka giring li vê dirkê arasteyî mamosta bikem, arasteyî fermanbera bikem, arasteyî wan kesa bikem ew ên nerazî. Min du cara jî di layfê xwe yê berî vê gavê de ya gotî, li welatên diktator nabî tu behsê xwepêşandanê aştîxwazane bikey. Li welatên diktator nabît tu behsê xwepîşandana bikey ku da mafê te, mûçê te an jî paşkeftiyê te bête dayin. Li vê dirkê gotineka min ji bo berêz Bedel Berwarî jî heye. Bi rastî jî ez serexweşiyê li mala Bedel Berwarî dikem ku kurê wan a nizanim ka bi selametî hatiye ve an jî dermanek daye ku piştî saleka dî du salê dî ew jî wekî hindeka hind pîçeka xwînê ji defnê wa bêt. Ez wê nizanim. Bes min divêtim bêjme Bedel Berwarî kar neke ji bo xwepêşandana birayê berêz. Şerm e mirov xwepêşandana li gel hikmetên diktator biken. Werin hîn mamosta ne, werin hîn fermanber in, werin hîn parêzer in, werin hîn muhendis in, werin rêxistinê biken, xelkê xwe organîze biken, vî xelkî rêk bêxin û eve em jî amadey ne bo hewe, hewe çi hebît hûn neşên bêjin, bêjine me da em bo hewe bi rabigehînîn. Evroke hewe pênc şeş kenalên esmaniyên heyn ev çalakvanêt henê her êk ji temet pênc televizyonên esmanî bo hewe esraret û dizî û gendeliya van hikmetin êk li dîv êkê yên diz û gendel aşkera diketin hîn ji kê şerm dikin hîn ji kê ditirsin hîn neaxivin û kak Bedel Berwarî tu bo min bêyî ser layfê û tu bêjî filan rojê em dê em dê xwepîşandanê keyn Tu tu neşê xwepêşandanê bikey çinkî ev hikmeta diktator dê hewe girî, dê hewe kujî, dê hewe qutî, dê hewe bêrêz ket wekî li hewe kirî. Bes bi rastî jî yanî divêtin hîn we bikin ji Ewropê ve rêkxistineka nihênî rêkxistineka nihênî bikin. Hîn çend sed mamosta ne, çend hezar mamosta ne. Ev mamostayên henê rêkxistinê bikin. Li Akrê, li Zaxo, li Sêmêlê, li Amêdiyê, li Şêxanê, li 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 hemî li Berdereş, hemî qeza û nahiya rêkxistinê bikin, paşî saet sifrekê danin û saet sifir bila serhildan bête kirin, ne xwepêşandan di nav vê hikmeta dijwar û û diz û gendel. Xwepêşandanên aştîxwazane nabît bîne kirin. Ev rûke em ê rêkxistinekê ji dervey welatî dikeyn. Ev rêkxistina me jî roj bo rojê ya vedijenît û ya ya geşe diketin û ev rêkxistina me jî roj bo rojê em ê di nav de û em dê em dê berbelav bîn û em dê em dê dê pêstir kevîn û em dê dê ji dê ji Ewropa jî van hizr û bîra înîn daxilî Kurdistanê keyn. Divê tîm piştevanê me bin kekê hêja. Divê di nav xwe ya Kurdistanê jî de me bingehek hebît. Me grûpê min grûpê xwe yê hey yê nihênî karê xwe dikin. Her çalakvanekî jî çend grûpê di xwe yê nihêniyê teyn. Her wextekê baweriya me bi hewe hat û hewe rêkxistine kir, em dişnîka wan grûpê di xwe yê şaraza û zîrek û çeleng dê dê teslîmî hewe keyn hîn bi rê ve biben. Em dê li vê dirkê bi tenê bo hewe, dê bo hewe bîne mînberê ragihandinê ku tiştê hîn bixwazin em bo hewe bikeyn û bêjîn. Ev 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 çalakvanê tenê dê bi demekê nêzîk yekgirtinek nabeyna wa da çêbît çênabît herêk bi xwe baxivît û herêk di mala xwe bîtin û û herêk jî gotinekê biketin û êk berevajî gotina yê dî baxivît. Nexêr divêt rêkxistinek hebîtin. Di navbeyna van çalakvana de divêt rêkxistin hebît û ew rêkxistina henê jî ez xwe ji layê xwe ve gelekê ser kar dikem û ez layê xwe ve jî gelekê xizmetê bo dikem û ev rê û min peywendî jî ya hey gelek çalakvana û divêtin ev rêkxistina he serî bigirîtin. Da ku dengê me bigehîtin, da ku şiyanêt me xurttir lê bên, da ku em pitir bişeyn xizmeta hewe bikeyn. Ma me li Ewropa çi minet pê heye em em bên xwe pastînîn û em bên devê xwe ziha keyn û em bên xwe rezîl û toşî xeber gotinê û toşî bêrêziyê û toşî hemî tişta bikeyn. Ma çîş me yî kêm e? Mala xwe, miaşê xwe me ya hey, kirêya xwe me ya xanî me ya hey, Xwedê miaşê me serê hey vê jî ser kontoy, Xwedê şolê me jî her gaveka tu heta şol kir nefsî hey vê serê hey vê timam navît miaşê xwe jî werdigirî. Me çi minet pê heye? Were berê xwe bide dixtor û dermanê me jî belaş in. Were berê xwe bide heger xwe em şol jî nekin hikmeta belkî gulekê me bi xwe dan diket. Belê em ê xwe gorî hewe dikeyn, hîn jî piçekê xizmetê bikin, rêkxistinê bikin, kak bedel berwarî. Rêkxistineka nihênî bikin. Aşkera neken dik hengî dik hengî xwepêşandanê ken. Saet sifrekê danin yek carî serhildanekê bikin erd û esmana bikene agir. Erd û esmana bikene agir û em pêk ve jî di harîkarê tê ku dibîn. Bi rastî jî ew çalakiyên vê gavê em key ne bes em ê ser layfê û rexna digirîn. Li Dihokê jî ez şemsîn bixwim vê gavê 5000 mirov yê li dewr û berêt min heyn. Yanî bes bes çirîskek hebît. Ma nevêt êk şewe bo bibîte çirîsk. Bes gotinek hebît, bes kesek hebît xwe bikete pêşeng, bawerî hebît bi telefonekê dê dê rijiyêne ser şaraa. Wextê tu dibêjî dê çim xwepêşandanê kem ji bo moçey. Bi rastî jî axiftineka kêm e. Tu ji bo moçey biçî serhildanê bikey an ji bo paşkeftî biçî xwepêşandanê bikey. Ez vî tiştî bi kêmatî dibînim birayê berêz. Herin serhildanê bikin ji bo ji bo ne mûçê te çoye İbrahim Xelîl ya çoy Xanzad Xan û Başmaqê çoyn Hacî Imran ya çoy 600 hezar bîrêt birmîlêt petrola Kurdistanê rojê çoyn tu nîka ji bo meaşê xwe biçî xwe pêşandana bikey û tu bi tenê wê germê biçî yek kes goya xwe nade te te yek kes jî li dîf te nayêtin. Belê here daxwaza mafêt miletî hemiyê bike, da xelk guhdariya te bike, da xelk dîf te bêt, da xet da xelk bêjît wella eve eve biryareka ya millî ye, biryareka miletî hemiyê ve girêdaye, em hemî pê berpirsîn û em hemî pê dê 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 pê bi ser kevîn û em hemî dê di vê di vî vê serhildanê de bîne xudanêt welatekî azad û ava û serbixwe. Bîne û xudanêt welatekî, serok û rêberekî dilsoz me hebin, ne diz û gendel me hebin. Şermeka mezin e bi rastî. Bi rastî jî divêtin ev kare bête kirin, xizmet bête kirin ji bo rêkxistinekê di navxweya Kurdistanê de, hîn mamosta ne hewe şiyanêt heyn, xelkê li dewr û berê hewe, cihêlê li dewr û berê hewe, cihêlê devê xwe di bayt werînin ku hindekê ji hewe gazî bikenê û rêkxistinê bikin. Her kesekê hîn bikene rêkxistin gel xwe ewilî destê wî li Quranê biden ku xiyanetê li hewe neket paşî bikene bawerî bila hewe pê bêtin. Rêkxistina xwe biken û em jî li vê dirkê dê li harîkar û piştevanê tewe bîn sirra hîn bizanin hîn neşên bêjin telefonê biken. Viberê me yê hey, WhatsAppa me ya hey, Messengerê me yê hey, Facebookê me yê hey, dinya xir me ya hey, Instagram me yê hey. Telefonê bikin, hewe çi divê dibêjîn da bêjîn, hîn nebêjin. Em dê bêjîn. Roja gotinê nexêr hîn rabine ser xwe wê rojê. Em dê pêk ve, em dê pêk ve şên mafê xwe parêzîn. Ne ez tenê şêm tiştekî bikem, ne tu şê tiştekî bikey. Û ev çalakvanê li Ewropa jî divêtin bêne ser xet, telefonê di min bikin û û û û ez yê tu bikem û em li êk û du bigerîn, rêkxistina xwe xurt bikeyn, dengê xwe bikeyne êk. Da em bişeyn, da em bişeyn va zordaran ser milêt xwe rakeyn, da em bişeyn vê xedrê ser milêt xwe rakeyn. Bi rastî jî kêmatî ye, bi rastî jî şerm e. Bi rastî jî kêmatî ye em hinde hinde vê zulmê qebîl bikeyn. Bi rastî jî şerm e em hinde vê zulmê qebîl bikeyn. Vê dizî û gendeliyê qebîl bikeyn. Tu temaşa bike. Mesrûr Barzanî 400 milyar dînar ji hikûmeta Bexda wergirtin. 400 milyar dînar ji hikûmeta Bexda wergirtin. Tu berê xwe bidê, berê xwe bidê çilê kir em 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 yê deyndarê kompanyayê ne. Tu deyndarê kîj kompanyayê ka were ser televizyonekê bêje filan kompanyayê eger kompanya te nebît an ya birayê te nebît an ya mamê te nebît an ya bavê te nebît. An ya êkîş mala Barzan nebît. Hîn deyndarê kîj kompanyê ne mamo. Bes vî xelkê rezîl ken, bes vî miletî rezîl ken. Şermeka mezin e, guneheka mezin e. Ev tiştê he navê te qebîl kirin. Milet berev serhildanê divê biçîtin. Milet naçê bîtin yê bêdeng bîtin. Şerm e em bêdeng bîn. Kêmasiye em bêdeng bîn. Bi rastî jî kêmasiyeka mezin e. Werin temaşa bikene vî miletî guneh e. Kê bawer dikir yanî bi rastî jî yanî werin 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 temaşa bikin guhdariya vê axiftinê bikin eger em temaşayê dîrokê jî bikeyn kê bawer dikir kê bawer dikir mala Barzan û mala Taleban 80 sala xizmeta miletê Kurd kirî ev rû ke bigehte wî radey ku bibine meztirîn dijminên miletê Kurd. Ev rû ke bibine bibine meztirîn diz li Kurdistanê. Werin Kurdistan hemiya hewe ye ya bin destê hewe be. Bes werin vî xelkî bi xwe dan kin, werin vî xelkî bi rê ve ben. Werin hîn dizanin çend kêmasî ye. Erê hîn dizanin çend kêmasî ye mirov vî şêweyî miletê xwe bi rê ve bibet. Erê hîn dizanin çend şerm e mirov vî şêweyî miletê xwe bi rê ve bibet. Erê hîn dizanin çend eyb e ev xedr û xiyanet e li vî miletî tête kirin. Erê bi rastî jî bi rastî jî şerm e. Bi rastî jî eybeka mezin e. Berê xwe bidê layfê me hate qet'ekirin ji Zaxo. Ez dizanim jî ji kîrê bes bila bimînîtin. Bila bimînît heta ew roje jî têtin. Belê berê xwe bidê çend kes nav layfê me de bûn vê gavê çend kes man belê dengê min her dê gehît. Çimkî ev layfe diçîte ti youtubê min de youtubê min kenalekî serbixwe ye û kes neşê jî tu wê dirkê bi xwe bidîtin. Ev rûne sibahî hemî dê tu wê dirkê de bînin. Mijal vê tirkê min vêtin ez ez bêjim werin temaşa bikene vê van her du binemala çend sala xizmet kir çend sala ev millete li çol û çiya bi dîv ket û xwedakuştin û milyoneka şehîda me da. Berê xwe bidê em ê xistîne çi kiras. Berê xwe dê em ê xistîne çi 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 delîve. Berê xwe bidenê mala Barzan û mala Taleban bi sedeha milyarê dolara yê ji vî miletî dizin xwîna vî miletî dixwin. Baş e ma çawa çêdibît bextê Xwedê? Baş e ma çawa tête qebîlkirin heware? Baş e kî vî tiştî qebîl ketin? Kî vî tiştî baş e ev tiştê he çawa çêdibîtin ku ku serwet û samanê me bi sedeha milyarê dolara bîtin ev rûke miletê me nan nebît bixwit nan. Ev rûke paley şol nebît biketin. Ev rûke fermanber yê bê mûçe bît eve heyva şeş e miaşê heyva êk û du newergirtiye. Evel kîj dinyayê heye babo. Tu berê xwe bidê. Yanî vê gavê tu temaşa bike berîkê wextê behsê Duhokê dikir, Duhok ya bêdeng e û Duhok nexêr Duhok ya bêdeng nîne. Bila Silêmaniyê û Hewlêr û û Helepçe û Kerkîk bizanît ev rûkes Duhok ya bêdeng nîne. Duhokê komeka çalakvana ya hey xelkê xwe yê hişyar kirî, xelkê xwe yê rakiriye ve û em amadeyne xwe canê xwe jî li ser vê axê bideyn bo bi xatira vî miletî ku bigehte mafêt xwe. Em ne di bêdengîn, belê çênabît hûn jî di bêdeng bin, divêtin em pêk ve rabîn. Yanî tu temaşa bike, kesekê wekî Bedel Berwarî hate girtin, hate zîndanîkirin, Duhok ço ser cadê hema piyê ser mamosta xwe teslîmî polîsa kir û xwe teslîmî asayîşê kir û û destê xwe kelemçe kirin û hindeka lêdan xwar û hindeka qemîsê xwe dirandin û dirandin destê polîsa û çûne malê xwe hema heçko çi ne. Û roja paştir jî Bedel Berwarî kete sicnê ve, zîndanê ve û hema xelkê bêdeng bû. Heyva heke min hindek tişt ser Bedel Berwarî nivêsîbin li ser Facebookê xwe belave kirbin. Yanî tu berê xwe bidê xelkekî bi çi şêweyê ne em. Em çend bêdeng în, ev tiştê he şerm e, ev tiştê he eyb e, kêmasî ye em bêdeng bîn. Bi rastî jî gelek kêmatî ye em bêdeng bîn. Xelkê Kurdistanê ev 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 e ne jiyan e hîn tê de, ev e ne ev e ne sohbet e hîn tê de. Heke milet rabû dê bo dê bo hewe nexweştirîn nexweştirîn roj bît kak Mesrûr. Ev miletê her rab bîte ser xwe dê bo hewe nexweştirîn roj bîtin. Çunkî ne dolarêt hewe û ne sîlehê hewe û ne petrola hewe û ne mezreêt hewe û ne vîllayêt hewe û ne xaniyê te û birayê xwe bi 47 milyar milyon dolara kirî li Chicago faydê hewe diket û çi tiştek faydê hewe naketin. Bi tenê divêtin hûn li xwe bizivirin û li xwe vî miletî vegerin. Eger bi Xwedê ya nêzîk bûyî ev miletê henê dê rabîte ser xwe. Ya nêzîk bûyî ev milete ji hewe qebîl naketin. Ya nêzîk bûyî ev miletê he dê peqît wek volkanekê. Ev volkana henê peqît ter û hişka dê pêk vesojît. Wellahî dê ku dê hewe di Şamê derêxît. Wellahî ev miletê he ji vê kelê rabîte ser xwe. Wellahî we billehî dê hîç sîlehek, hîç çekek, hîç hîç eskerek xwe li ber nagirî. Çimkî eskerê hewe ne şê Saddamî pêstir û bi quwetir bû. Çunkî eskerê hewe ne şês Qedafî bi quwettir bû û sîlehê hewe jî şê Qezafî pitir nîne û hewe hindî Qezafî û Sedamî dolar jî nîne. Belê wela hewe ji wa pitirê heye. Ez wê lê vebûm û ez daxwaza lêborînê dikim hewe pitirê heye bi rastî. Çunkî babo we miaş da, hîn miaşî jî nade. Hewa ewa ewa zerîbe wergirtin dane xelkê hewa erîze nedikirine 15 hezara. Mamo hewe hewe hetkê me jî bir hewe hetkê xwe jî bir. Eybe ev miletê hev vî şêweyî bête rêve birin bi rastî jî eybe. Yanî vê gavê eger temaşa keyn Yanî dua xwepîşandan hate kirin mamosta xwepîşandan kir kak Mesrûr. Ragihandina te û û û leqaêk xwepîşandanê mamosta bi piştgîrî ya Lahorê Şêx Cengî ve girê da û pkk ya li pişt vê dirkê û ev tuhmêt betal û ev tuhmêt yê bêşol û bêqîmet bi rastî jî tiştekî gelekî şerm e, bi rastî jî tiştekî gelekî eyb e. Bi rastî jî ev tiştê henê nayê teqebîlkirin. Bi rastî jî ev karê hîn dikin, yanî an hîn dibêjin dijî mamosta û dijî xwepêşandera, bi rastî jî gelek tiştekî neyê can e, gelek tiştekî kirêt e. Xwepêşandan biçît daxwaza mafê xwe biket, hîn bi Lahorê Şêx, ma Lahorê Şêx Cengî ma ne wekî te serokê hizbekê, hizbeka Kurdistanî ye. Ma Lahorê Şêx Cengî Tirk e, ma Lahorê Şêx Cengî Faris e. Ma ma piştgîriya wî jî biket. Vêca ma eger Lahorê Şêx Cengî piştgîrî kir ma yê neheq e. Dê werin xwe dirist ken da da milet Lahorê Şêx Cengî û kesê dî rêkê nede tê bên piştevaniya we biken. Dê werin piştevaniya miletê xwe biken, nanekê bidene miletê xwe, moçêt wa bidenê, hindek xizmetgozariyê biken, van kompanyayên xwe hilweşînin. Eger bi Xwedê û bi Quran hindî kompanyayên hewe hebin, Û hîn kompanyayên mala Barzan û mala Talebanî nehilweşînin, wellahî we billehî we tillehî dê serhildan rabît. Çimkî hîn hîç şêweyekî neşên çaksaziyê bikin. Çaksaziyê dê li gel hewe bayometrî kir. Meaşê min hate birîn bayometriyê. Çimkî ez neşiyam bême Kurdistanê, ez wek peykeftî, 180 xuramêt platîniyêt milê min ra, 23 saçmeyêt ranê min û pişta min ra, ez neşiyam bême Kurdistanê çimkî bi dîf hewe ve pasporta min jî û licoa min jî çû. Bayometriyê neşiyam ke meaşê min jî hate birîn û meaşê sed kesêt wekî min jî, hizar kesêt wekî min jî çi lê hat? Mişkîla hewe hel bû. Mişkîla hewe çare bû meaş birîna min û sed du sed kesêt yêt peykeftî yêt sengerî, pêşmergehên salên heştê ya û nota. Mişkîla hewe pê hel bû? Nexêr! Mişkîla hewe bi vî tiştî naête helkirin. Mişkîla hewe bi çaksaziya feqîr û jara vêrê wêrahenê û meaşê kêm key an jî deh dînara ji vî dizî û kêm key naête çareserkirin. Hîn diziya nekin. Kak Mesrûr Barzanî. Kak Nêçîrvan Barzanî. Qubat. Kak Lahorê Şêx Cengî. Kak Bavil, hîn diziya neken, hîn kompanyayên xwe hilweşînin, kompanya bikene kertê taybet da xelk bi xwe pê bijît, eger kertê taybet quwet ket xelk dê bi wî kertê taybet da şo ket, qet miaşê hewe minet xelkî minet pê nabîtin. Hîn berê xwe bidenê, hîn berê xwe bidenê hînê çi xiyanet li vî miletî diken, hîn nahêlin cotyarê me berê xwe bidene vê xala cotyarî û kiştokalî. Hemî babetê di xwe da ez vê xalê dibêjim çimkî geleka giring e. Çimkî gelek yaş hejî gotinê ye. Cotyarê me çend yê bêrêz dibîtin. Cotyarê me çendê bêqîmet bît destê tewe da. Cotyarê me zerzewatê wî, keskatiyê wî, şînkatiyê wî, sêv û xox û hirmîk û tiriyê wî yê tavê te ser cadê û yê pîs û pelaçe dibîtin. Çimkî kompanyayên Mala Barzan û Mala Taleban yê bo me zerzewatî ji Erdoganî û û û û Ruhanî dikirin. Yê bo me ji dijminêt me dikirin. Ka çawa Boriya neftê ho wisa dolara bo me tînîtin, tînîte di Kurdistanê de, bo mala Barzan û Talebanî tînî taban bibore ne bo me. Ha wisa mala Barzanî û Talebanî rêka kompanyayê xwe vî dolarî dareka dî dikene di boriyeka dî de bi rêka kirîna bes ya erzaqî ku ew erzaqê têtin hemî jî yê pîs e û yê pîç e û yê expire e tînine Kurdistanê hemî jî yê jeherkirî ye û yê seretankirî ye. Û û dokumênt û medrek û mistemsekê li ser heyn û layfê li ser heyn û vîdyoyê li ser heyn ku yê jehr kiriye, belê hîn rêkê nadene felahê me, cotyarê me bijîtin. Hîn rêkê nadenê gunda ava ken û terektira bidenê û qedr û qîmetê wana bilind ken û cotyarê xwe bi rêz ken û zerzewatê wî bi qedr û qîmet û qîmeteka baş bête kirîn da ku ev parê petrolê yê tête di Kurdistanê de ji bo dijminê me nederkevîtin. Mesrûr Barzanî, tu jî dizanî, bes çimkî ew kompanya dîsa yê dihewene, hîn bi wê rêkê jî yê faydekî ditînin. Belê hîn dizanin hîn yê çend zererê li vî miletî dikin. Hîn dizanin ku em dizanîn. Hîn dizanin ku em dizanîn hîn yê xedrê li me dikin. Em dizanîn hîn yê xiyanetê li me dikin. Em dizanîn hîn yê bêrêziyê bi miletê me dikin. Çavdêriya Kiştukalî neyête kirin, ya felahî neyête kirin. Berê xwe bidê, berê xwe bidê kak Mesûd Barzanî, kak Nêçîrvan Barzanî, kak Mesrûr Barzanî. Berê xwe bidenê pêşmergehê Kurdistanê çendê rezîl e. Berê xwe bidenê çendê bêqîmet e. Berê xwe bidenê navê pêşmergeh çendê bêqîmet boy, çendê rezîl boy mirov şerm diket. Êk pêşmergeh bît şerm diket bêjît ez pêşmergeh me. Şerm! Ma ne eyb e? Ma ne kêmasî ye? Ma ne şerm e? Tu temaşa bikin, çend çend kêmatiye navê pêşmergehê wisa rezîl û bêqîmet bûy. Berê xwe bidê ew pêşmergehê yê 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 Kurdistanê diparêzîtin. Heger ez pêşmerge bim yek saetê jî pêşmergatiyê nakim. Çimkî ew Kurdistana ez tê de yê rezîl û û û melîl bim ne'let li wê Kurdistanê bin. Ew Kurdistana ez tê de yê deyndar û qerdar bim ne'let li wê Kurdistanê bin. Ew Kurdistana ez yê bêrêz bim tê de, yê bêqîmet bim tê de. Ne'let li wê Kurdistanê bin. Hewe hemî tiştekî bêqîmet kirî. Hewe hemî tiştekî yê bo yê bo berjewendiyê xwe yê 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 parastî. Hewe alayê Kurdistanê yê bêrêz kirî. Berê xwe bidê gencekî Kurd berî çend roja li Enqere hate kuştin. Destê şovîniyên hate şehîdkirin biborin. Hate şehîdkirin destê şovîniyên Tirk tenê çimkî straneka Kurdî li ser telefona xwe guhdarî dikir. Ka helwîstê te kak Mesrûr Barzanî? Ma tu ne kurê Mela neviyê Mela Mistefayî? Ma tu ne peyrewê Şêx Ebdiselamê Barzanî? Ka helwîstê te wek serok hikûmet? Kesekî Kurd hate kuştin destê dijminî tu yê bêdeng î? Destê dijminî tu yê bêdeng î, belê êk rabîte ser cadê, daxwaza heqê xwe biket, mafê xwe biket û dê wî zîndanî key. Ev e çi rengê hikmetê ye? Ev e çi rengê yê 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 rêvebirinê ye? Bi rastî jî me ev rêvebirina vî miletî bi rêvebirina hikmetê û dewletê bi vî şêweyî me şnîka dît, bi rastî jî me şnî dît. Ev tiştê he nayête qebîlkirin. Ev gotina he nayête qebîlkirin û ev tişt ev hikme jî nayête qebîlkirin. Werin berê xwe bidenê xaleka dî min divêtin ez careka dî jî dabezime ser rewşenbîr û nivîserê parêzgeha Dihokê. Ez ji destpêkê dibêjim bila kesek xwe ser min şerîf neket û kesek jî rexnê bi wî şêweyî negirît ku te behsê min kir hosa. Ez dibêjim 80% rêjeyeka geleka zêde ye. 80% Rewşenbîrên Duhokê û nivîserên Duhokê diholqut û zirnabêjên berderê Melbendî û û leqa êk in. Û leqa ne. Vêca kîş leqê. Çimkî leqa êk tenê ya Duhokê yê heşta ya 18 ye ya 20 e ya nizam çend e. Bêrêztirîn kes ew in, evên dibêjin em rewşenbîr în û vê rewşenbîratiyê ji bo dijî miletê xwe çespînin ne ku ji bo berjewendiya miletê xwe û vê rewşenbîratiya bêqîmetane ya bêexlaqane ji bo berjewendiya hizbî kar tînin da ku di filis bigenê ne'let li hewe bin. Şerm e bo hewe hîn bêjin em rewşenbîr în. Eyb e bo hewe hîn bêjîn em nivîser în. Hîn şerm nakin hîn nivîs tu bêjî ez nivîser im û yek rojê jî êk neşiyaye rexnekê li te bigirîtin. Îlla hizbê destxweşiyê li te kirîn, a sibayê were bo te kaxezekî binivêsim 500 hezarê xwe wergire û te filan tişt hosa nivêsî. Heyî stoyê te bişikêtin. Heyî ne'let li te bin. Erê hîn zanin ev rewşenbîrên Duhokê yên wextê ez bêm Duhokê yên parêzgeha Duhokê. Yên parêzgeha Duhokê bi Zaxo ve, bi Sêmêl ve, bi Şêxan ve, bi Akire ve, bi Amêdiyê ve. Bi hemî ve ji nîka daxilî Dihokê jî. Wellahî wellahî tiştek ji hindê şermtir nîne navê pêş navê navê rewşenbîr tu daniye ser xwe. Çimkî mirovê rewşenbîr mirovekî mirovekî psexlet e, mirovekî yê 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 azad e, mirovekî aza ye, mirovekî bihêz e. Mirovê rewşenbîr nabîtiyê bêdeng bît, eyb e bo hewe hîn bêdeng bin. Mirovê nivîser nabît hîn bêdeng bin, şerm e bo hewe hîn nivêser bêdeng bin. Eyb nîne hîn hîn rojekê neşên rexnekê li vê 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 desthelata ya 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 dijminkar bigirin. Vê desthelata hinde miletî rezîltiyet bigirin. Hewe çi nivêsiye ku tu bêjî ez nivêser im. Tu hîn zanin çend wacib yê teyn, çend erk yê teyn ser şanê mirovî heta mirov va erka neraket neşêt bêjît navê rewşenbîriyê li ser min. Eyb e mirov navê rewşenbîrî dan te ser hewe. Eyb e hîn bêjin em rewşenbîrîn. Şerm e hîn bêjin em nivîserîn. Kêmasî ye hîn hîn bêdeng bin. Eyb e bo hewe hîn bêdeng bin. Şerm e hîn bo hewe hîn vî miletî bi rewşenbîr neken û zana neken û û bi pêş neyêxin. Kêmatî ye bo hewe, eybeka geleka mezin e bo hewe hîn vî miletî wisa biçespînin û wisa paş bêxin. Rewşenbîratiya miletî ya destê rewşenbîr û mirovê nivîser de. Lê mirovernivîser û rewşenbîr li parêzgeha Dihokê 80 sedê bêqîmet in, 80 sedê melaq in, 80 sedê mastawçî ne, diholqut in, zirnabêj in, pîs in, necis in. Kes wa bêqîmettir nîne li parêzgeha Dihokê. Kes rewşenbîrê diholqut û zirnabêj, nivîserê diholqut û zirnabêj bêqîmettir nîne li parêzgeha Dihokê. Eyb nîne hîn bêdeng bin, şerm nîne hîn li ber derê vê leqê û wê malbendê he wêra he wê he nêbin bo çar filsa û miletê he wê yê birsî bîtin. Her êk şewe mensibek jî wergirt çar heyva hewe villek ava kir, hewe mezreek wergirt. Hîn şerm naken, hîn eyb naken. Ne kêmatiye bo hewe. Eyb nîne hîn bêjin sendîka nivîsera, sendîka bibore sendîka hunermenda roja roja ya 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 kongrê sendîka hunermenda leqa êko û malbendê du e yê sê ye çend e yê yê yekêtiya il il sendîkayê bûn evî bi xwe dikêşa vî bi xwe dikêşa û ev e partî nebît nabîte serok. Kerem ke. Rêje jî ji bo yekêtiya danaye. Bo yekgirtû jî kes nîne eybe hema. Baş e ne şerm e ma. Sendîka hunermenda ye babo hizbê çi şole pê ye. Û eynî tişt jî ez ê çoyî me kongirê yê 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 nivîsera leqa ê kamil rêza êkê rûniştî bû. Min gote êkî dua ka werin min gote ev e ev e kongirê leqa êk e an ev e kongirê nivîsera ye. Hîn eyb nakin yekser ez ji wê rê derketim. Willa we billa we tilla ez nema me li wê dirke ji wê rê derketim. Min şerm kir Ez bêjim ez li wî kongreyê amade bûm. Hîn eyb naken, hîn şerm naken, hewe hewe hetkê rewşenbîra û nivîsera bir parêzgeha Dihokê. Hîn bo dibê dengin. Mane hikmet ji ji qelemê yê yê nivîserî pitir tirsî ji dengê ji dengê hemî miletî. Mane ser hizr û bîrên yên rewşenbîra hikmet têne herifandin û û têne têne ji nav birin. Belê bo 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 hîn dibê dengin. Bo çi hîn bo çi hîn naaxivin. Bo çi hîn il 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 di vê Kurdistana hinda xweş û ciwan û zengîn de hîn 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 bêdeng in û çimkî du filsê digehne hewe. Şermeka mezin e, xwe ji vî kirasî derbêxin, sibahî serhildan dê ête kirin. Sibahî serhildan bête kirin, hîn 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 ji wê wê serhildanê zilma ji zilma ya miletî bêbar nabin, sizayê miletî hîn bêbar nabin. Hîn hemî dê sizayê xwe den û bi Xwedê hindî hewe hey dê şeweyê destandin. Xwedê hindî ji hewe hey dê ji hewe ête wergirtin. Û bi Xwedê hindî hewe hey dê ser feqîroja re ête belavekirin. Û bi Xwedê hindî hewe hey hîn nagehin bixwin. Û ev serhildane jî ya nêzîk e, çimkî hemî hemî tişt diruxsar in ku serhildan bête kirin. Hewe jî gelek û gelek wek nivîser û wek Rewşenbîr, evê nav nivîser û rewşenbîr ku hîn ne nivîser in, hîn ne rewşenbîr in, eyb e jî ew nave li ser hewe bîtin, lê em dê xwe girîn heta ew roje bêt û em hewe hemiya jî dinyasîn. Çimkî parêzgeha Dihokê em hemiyê ku dinyasîn. Xelkê Akirê Akirê dinyasît, yê Zaxo Zaxo, yê Dihokê Dihokê, yê Amêdiyê Amêdiyê û yê Şêxan Şêxan û yê Layêdî Layêdî hemî ê ku didinyasin, wellahî dê ku dehet Şamê deyîne derê. Wellahî dê êkê îne serê hewe hîn şermêj xwe biken dê roja qiyametê bi saxî xelk wextê dimirît roja qiyametê dibînît hîn dê bi saxî roja qiyametê bînin û li demekê nêzîk neyê dîr. Paşî bêjin filan kompanya ya bira filan ye, filan kompanya ya şêx filan ye. Hîn eyb nakin, hîn şerm nakin serê xwe bo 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 Idrîsî çemînin. Idrîsî ha eciyekî hinde ye serê xwe bo Idrîsî çemînin. Şêx kerem kew, şêx kerem kew ev ê her dete besîngê xwe, her dete besîngê xwe. Tif bo ne'let hewe bin. Bo Arî Arî ne Arya ne navê wî çi ye vê kurê Mesrûrî hîn destê xwe dene sîngê xwe bo zarokekî hosa hîn eyb nakin. 100 milyar 100 milyar dolar yê li ser navê Arînî 100 milyar dolar yê li ser navê Idrîs Barzanî kurê Nêçîrvan Barzanî 100 milyar Qur'ana hîn xwe bo çemînin hîn bê moçe ne ew milyare moçayê tewe ne ew milyarê para xwîna şehîdê tewe ne ew milyare xwîna şehîdê Helepçe ye ew milyare xudanê van milyara xwîna 182 enfalkiriyane 182 hezar enfalkiriyane ew milyarê dolara zehmeta renc û xebata pêşmergehê ye çend sala li çol û çiya me xwe da kuştin me xwe rezîl kir Îran û Tîrana bêxwey û bêxudan eyal û birsî û kirêdar bêşol û bêemel û bêpare xwezî hewe halê me dît bal Îranê em çi rezalet dabûyn xwezî hewe halê me dît bal pêşmergatiyê em çi rezalet dabûyn xwezî hewe dît ba wextê em birîndar bûyn çawa bêbenç saçmeş leşê me tînane der hewarêt me digeheştine ber esmana wallah Wallah hewa wallahi heft saçme heft saçme bey benç yeş ranê min înayne der wallahi bê benç wallahi hewarêt min çone ber esmana çone ber darê felekê wallah eve hemî ew milyare renc û xebata me ne ev milletê henê şermeyê bêdeng bîtin eybe wek millet hîn bêdeng bin nebêjin mişole jê ye nebêjin wê henê berwariye wê heyê dostiye wê heyê filan û bêvaniye em hemî xwîşk û birayê têkîn em hemî yê nav sistemekê zalim da dijîn. Ev zulma li te tê te kirin ya li min jî tê te kirin, ya li berwarî jî tê te kirin, ya li doskî jî tê te kirin, ya li mizîrî jî tê te kirin, ya li rêkanî û gulî û sindî û silêvaneyî û koçer jî tê te kirin, ya li rêkanî û nêrweyî û zêbarî û sîrîçî û herkiya jî tê te kirin, ya li hemî kesî tê te kirin. Ev sedeha milyarê hê min cara dî jî got, Willa we billa we tilla kîş hewe bête Berlînê rojekê bêjin bêjin Ka were me nîşa me bide wê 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 şîşebarê ewe nargîlê lê dikêşin. Çar pênc neviyêt Mesûd Barzanî dê ên yê li otêlê ji bo ji bo kafeteryayê li xarê şîşebarê telefonê kên em dê êyne wê dirkê çênabît kes wêrê bîtin. Bi gora hemî şehîda ez bi gora deyk û babêt xwe keme ez vê axiftinê rast bêjim 20,000 euro 20,000 euro yê çûn danayne ser mêza Xudanê şîşe barê ku bo çar saeta an pênc saeta çênabît kes bête jor bes em dê jor bît da herêk şîşe nargîlekê bikêşî du sê pêkê twêskî vexwin diçine silav. Ev e xwîna şehîdê tewe ye mamo. Xwezî hîn xwezî hewe ew seyare dît ba ewa dihî û pêr min li Berlînê dîtî. Min nezanî kurê kê ye heke bi Xwedê da biga vê navî wî bêjim. Xwedê seyara wî bi 150,000 dolara ye. Oyro ye. 150,000 oyro ne a li vê vê Elmanyayê. Xwedê hindî esil yê sax bim di jiyanê de Xwedê min pê çênabît ez wê seyarê pajom. Xwedê wekîl e ev ji sala 81ê heta vê gavê ez wek pêşmergeyê kar û xizmetê dikim ez du cayê birîndar bûyim. Ez pênc sala bi eyal vel Îran û Tirka bûm. Xwedê heta ev mirim el wê sewerê siyar nabim. Baz xwe bi xwe rismekî li ber bigirim jî me ew jî Xwedê nahêle ne rismî jî ber bigirim. Ma ne eyb em bêdeng bîn, ma ne şerme em bêdeng bîn, ma ne kêmatî em bêdeng bîn, ma heta kengî, ma ma hema îlla êk bê. Kuro willa babo ev e ne miletek, kuro me xasiyeta ereba nîne. Me xasiyeta Farisa nîne, me xasiyeta Tirka nîne. Willa we billa we tille, willa we billa we tille. Ereba fîtyekê Husnî Mubarek derê xist. Bît milyon mirov çone ser cadê û û heyva xîvet danan û nivîn înan û xariş met'ema û oşmala bi xwe çêd kir û îna dana û û xarina xwe dixar heta Husnî Mubarek neçû kes neçû mala xwe. Berê xwe bidê êkîl Tunisê agir berda xwe ser erebankê Zeynel Abidîn ji Tunisê kire derê. Berê xwe bidenê li welatekê wekî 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 Lîbya berê xwe bidê çend şoreşgêra xwe da ê ku serhildan kir û û bone xwedan çek û û çekdar bûn û hemer wergirtin û û sîleh wergirtin û hewpeymanî di hewarê hatin û ev diz û gendele û ev celade rakir ser mêzê. Di hîn jî rabineve mamo. Di hîn jî werin piştevaniya me bikin. Yanî heta kengî em keyn û bêjîn. Wellahî evana vê gavê. Me me da tiştekî bêjim gelekî muhîm e, gelekî girîng e. Evît mêşkê xwe da kolin, evît mêşkê xwe da hemî gava vê hizirê bikin. Hikmeta Herêma Kurdistanê ne hikmeta min û te ye. Ne hikmeta Kurdistanê ye jî. Perlemanê Kurdistanê ne perlemanê Kurdistanê ye, ne perlemanê min û te ye. Desthelata Kurdistanê ne desthelata Kurdistanê ye, ne desthelata min û te ye. Ev Kurdistane jî ne ya min û te ye. Ev hikmet e û ev perleman e û ev desthelat e ya mala Barzan e ya mala Taleban e mamo. Ezîzê min, hişyar bin, rabneve, netirsin, şerm e bo hewe, eyb e bo hewe guhê xwe bidene dizekî bêqîmetekî. Min ez ez hindek cara hez kem axiftinê xwe dubare kem. Kesekî mustefîdiyê hey Monîka jinawî bi deh defterê dolarî ye. Te zanî dê êd bo te axivît Monîka kiçawî ya bi deh defterê dolarî ye dê êd bo te axivît en o em kurdperwer în û em divêtin em me tengaviyê di mastirê dîtîn û divêt em tehemilê bikeyn û korona çi ye û dê di mal vebîn û dê nizanim çi keyn û dê guhdariya hikmeta xwe keyn hikmeta te. Hikmeta te demê derokê li te girtî gotî şeş rojê dî hîn naderkevin ne ji ber koronayê gotî hîn naderkevin hikmeta Herêma Kurdistanê li Badînan ji serhildanê tirsiya. Ev e heqîqetek e jî û ez bes bes bêjime Mesrûr Barzanî û Nêçîrvan Barzanî Ev rûke serhildan ne êd sibahî spêdê dê rabîtin, du sibe dê êd, sê sibe dê êd. Em miletîn bêhnameya fireh e. Mûçexorin berevaniyê ji hewe naket, petrola me dizîn berevaniyê ji hewe naket. Werin 27 milyarê dolara hîn deyndar in ka were kak Mesrûr Barzanî bêje min ka te ji kê wergirtîn ev 20 milyar e. Te gotî min ê ji kîj kompanyayê wergirtîn an min ji kîj miletî wergirtîne an min ji kîj kesî wergirtîne. Nexêr. Ev 27 milyar dolar e yê mala te ne her, hewe yê dayn, hewe yê birîn, hewe em ê dikirîne deyndar. Em vê gavê deyndarê di kompanya karî ne va xudanê wê Mesûd Barzanî. Em vê gavê kompanya em deyndarê di kompanya Qeywanîn ewa xudanê wê rehmetiyê Celal Talebanî bo vê gavê hêro ye. Em ha em deyndarê tindê ne. Werin vê dirkê kî xudanê Kurdistanê ye? Kî ka xudanê Kurdistanê? Ma ne miletê Kurd divê tu tu pîçekî şiûra xwe bileqînî, tu vê pîçekî hizra xwe bileqînî, divê tu pîçekê naxê te bihijiyêtin van axiftinê me çalakvan a ku re em ê canê xwe gorî hewe dikeyn, em ê xwe qurbanî hewe dikeyn, em ê xebera tînîne xwe, em ê em ê bêrêziyê tînîne xwe, rojê sedê bo min nivêsan û qese û seqet bêjin lê em guhdariya mirov wan rengê mirova nakeyn bila her qesa bêjin. Em bêdeng jî nabîn heta em mafê bi xwe wernegirîn. Em ji Saddamî bêdeng nebûyne. Wellahî were berê xwe bidê. Were berê xwe bidê Kak Mesrûr Barzanî, Kak Nêçîrvan Barzanî evê axiftina min bila milet hemî av vî serî da werbigirîtin û guhê xwe bidene vê axiftinê ka ez dê çi bêjim. Werin berê xwe bidenê alayê Kurdistanê çend yê bêrêz bûyî li beramberî ber sîngê me. Werin berê xwe bidenê pêşmergehê Kurdistanê çend yê bêrêz bûyî çavêt me da û yê tewe da. Werin berê xwe bidenê axa Kurdistanê hemî xelkê bêrêziyê bi axa Kurdistanê diket. Hemî tu were berê xwe bidê hemî xelk yê bêrêziyê bi alayê Kurdistanê diket, yê bi axa Kurdistanê diket, yê bi hemî pîroziyê Kurdistanê diket. Werin berê xwe bidenê ka di bin desthelata hewe ve Em dê derkevîne layê Tirka, Ereba, Farisa, kanê kîj dijminê me şiyaye vê armancê hinde Kurda bêrêz bibîtin. Ku axa Kurdistanê li ber bêrêz bibît, ku pêşmergehê Kurdistanê li ber bêrêz bibît. Kîj Ereb neşiyayne vê çendê bikin hûn şiyan, mala Barzan û mala Taleban şiyan. Tirk neşin vê vî karî li gel Kurdê Bakur kin, mala Barzan û mala Taleban şiyan bikin. Faris ne şiyan bikin, mala Barzan û mala Taleban şiyan bikin. Hewe xewna Etatürkî bi cih îna. Hewe Kurd bêrêz kirin, hewe Kurd bêqîmet kirin. Tirk neşên vê bîne serê Kurda li Bakurê Kurdistanê eva hîn tînne serî. Faris neşên vê bîne serê Kurda li Rojhelatê Kurdistanê eva hîn tînne serê me li Başûrê Kurdistanê. Ereb neşên li Sûriyê û Iraqê evê li gel miletê Kurd bikin eva hewe li gel xelkê Başûrê Kurdistanê kirî û zerar û ziyana hewe ya digehte miletî hemiyê. Bes eybe ev mileteyê bêdeng bîtin. Şerme ev mileteyê bêdeng bîtin. Eybe mamosta û rewşenbîr û têgehiştî rêkxistinê neken û û destê xwe nedene nav destê yek û du telefonêt me biken û werin werin de harîkarî û tensîqek nabeyna me û hewe de hebîtin, werin de rêkxistinekê bikeyn, werin me li ber li dervey welatî perlemanê menfayê de bimezrînin eve rastiyeke jî dê rojekê bîte rastî. Werin me divêt hikûmetekê ji derveyî welatî damezrînîn da ku hikûmeta me ya amade bîti ji bo desthilatê sibayê serhildan bête kirin. Werin da xwe rêk bêxîn, werin da xwe bikeyne êk deng, werin da xwe bikeyne êk dest û dil, werin da da van diz û gendel û melaqaş da xwe bikeyne derê, werin bi sedeha milyarê dolara û bi trilyonê dolara mal û Barzan û mala Talebaniyê di bin ser davêt xwe da veşartîn û hîn birsî ne, hîn bêmoçe ne, eyb e hîn bêdeng bin, şerm e hîn bêdeng bin. Gaziya min bibine xudan, hewara min bibine xudan. Ez ne dijminê hewe me, ez ne dijminî, ez ne dijminê partî û yekêtî me jî, belê me divêtin ev dijminkariye dijî miletî kurd nemînîtin. Ez kesek im, de'ya min qebîl nake di xedir miletê min bîtin, ez yê bêdeng bim. Ez ne yê birsî me jî. Ez ne yê ne yê yê bê mûçe me jî. Ez ne yê bê şol im jî. Û ez ne yê betal im jî. Û ez ne yê feqîr im jî. Û ez ne yê bêkes im jî. Xwedê destê min digehte destge digehte hemî Ewropa. Her karekî ez hez bikem jî li hemî Ewropa ez şêm bikem. Wellahî kesê li dewroberê min heyn fîtiyekê destekî dê birin. Wella fîtiyekî difnekê dê birin. Bes me nevêt kehte wî hedî û me nevêt em vî vî van şola bikeyn. Heger wella hind bêrêziyê bi me têne kirin, hind hind xeber û gotin û qesêt kirêtê bo me têne kirin, lê em ê çavê xwe ji hemî tiştekî digirîn bi xemet hewe wek milet. Baş e em ê pisyara hewe dikeyn, halê hewe dikeyn. Baş e hîn bo pisyar naken, baş e hîn bo dibêdeng in. Baş e heta kengî hîn dê dibêdeng bin. Te hewe hewe dît filmê yê yê Kurdistan TV ew ew peyamnêrekî hey ev ê wekî film kartona Perwer Mihemed Elî. Ewe Perwer Mihemed Elî dît çi film çêkir ew filmê hindî ku ev e serê xwe jî tijînî tu dê bêje bila ew îshafê xalî jî bên hê ev e filan û bêvan in. Eyb nakey kak Perwer van kara bi serê miletê xwe dikey. Rojnamenivîs an jî peyamnêr kesekî pîroz e. Peyamnêr direwa li miletê xwe nakin. Peyamnêr rastiya bo miletê xwe dibêjin. Peyamnêr filma çênaken. Eyb e navê peyamnêr ser te bî tu careka dî karekî hosa bikey bawer bike ez ez nabêjime te ez dê çi bêjim çimkî çi cara axiftinê seqet û kirêt devê min re naçêbît bêne gotin nayêne gotin jî bo kesekî bes dê rexnê dijwar li te girim. Tu berê xwe bidê eve ne karê te bû, eve li ser te ferz kir bû ku tu we bikey. Û berî vê gavê jî li War TV bêrêziyeka dîş layê War TV peyamnêrê War TV hate kirin demê şehîdekê wekî Ehmed Kaya bêjîtin ne Kurd e. Eve ev karên henê ji bo çi ne? Ji bo hindê ne ku em bi hewe ve û van pîçatiyê di hewe ve mijîl bibîn, da koronayê ji bîr bikeyn, da moçeyê ji bîr bikeyn, da girtina bedel berwarî ji bîr bikeyn, da lêdana mamosta ji bîr bikeyn, da bêrêzîkirin bi mamosta ji bîr bikeyn. Eve dibêjine vî bernameyê Mind Control, eve di sistemê Nîzam el Alem el Cedîd ya da yê hey. Eve Mind Control min bo hewe simînareka xwe da behs kirbû ku saetek û 15 deqîqa, 20 deqîqa ez bo hewe axiv bûm ser Et-Tehekum bil Uqûl, Ka çawa ev desthilatên diktator van qeyranê li qeyranê peyda dikin da biçin kontrolî ser mêşkê miletî bikin. Bi van pîçatiya me bi van pîçatiya ve mijîl dikin da em wa ji bîr bikin. Saddam Husênî jî we dikir. Em bi sira gazê û hêka ve mijîl dikirîn. Em bi sira şîrî û û û û û filan û bêvanan ve mijîl dikirîn. Belê wî 5 stadê da miletê, 95 stadê parê miletî li xwe mesref dikir û li haşiya xwe mesref dikir. Lê ev tiştê heş layê peyamnêra ve Eyb e û şerm e û kêmatî ye, hêvî dikem careka dî bila kes hewe nexapînîtin. Ev desthelate bêrêziyê pêşmergehî diket. Ev desthelate bêrêziyê pîroziyên miletê Kurd diket ku ax û û ala û perleman in, lewma bêrêziyê peyamnêra jî diketin. Belkî hest û hizr û bîra wî peyamnêrî ne ew bî dibêjît Ehmed Kaya ne Kurd e. Belê ji bo hindê bû ku da Hîngê pîverên avê ji bîr bikeyn û hîngê da parên yên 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 erîza ji bîr bikeyn em pîçatiyeka dî ve mijîl kirîn. Em kirîne di zor ve. Û û û şeş roja hîç mal naderkevin belê wekî heywana hema elefekî jî nadane ber xelkê xwe lê di vê dirkê dê filmekî bi serê Perwer Muhsinî Perwer bore Perwer Mihemed Elî înin da bêrêzî bi Perwerî bêne kirin û kêşe di navbeyna vîlayê û Perwerî da çêbin da xelk vê sohbeta pîç ve mijîl bît û koronayê û û sedeha milyarêt Mesrûr Barzanî û mala Barzan dizîn ji bîr bikin. Ev tiştê tenayê ne ji bîr kirin. Ev milete jî yê bêdeng nabît. Em jî di bêdeng nabîn. Rêkxistinêt me jî yê kar dikin di navxweyî de. Û li demê ez nabêjim sibe an du sibe belê li demekî nêzîk te hindî ev volkanên henê peqîn û ev rêkxistina ya ya bangewaziya min dîsa ji bo çalakvana Dengê xwe bidene nav dengê êk, werin pêk ve da rêkxistina xwe xurttir lê keyn. Eva em keyn gelek e, bes me divêt gelektir lê bêt, dengê me yê digehît, me divêt pitir bigehîtin û me divêtin pêk ve em bişên xizmetekê ji bo vî miletî bikeyn. Ev pêşmergehê dêrîn herin berê xwe bidene. Nav rez û bîstan û gunda çawa direzîl in, tu berê xwe bidê çawa dibêyî xwarin û vexwarin û moçe ne, xwarina wan a ya ya goştî ya bi hîviya talyekê ve eger talya wî bi şeqiyê di kêrîşkekê an rîviyekî bigirît goştê wî bixwot an bide te eyalê xwe pê çênabît ew pêşmergehê 20 sala û sîh sala pêşmergatî kirî û birîndar boy û sed cara ji mirinê xilas boy ev rûke wisa rezîl boye di destê mala Barzan û mala Taleban de ev bêdengiye Nayê, nayê, nabît bête qebîlkirin. Şerm e milet yê bêdeng bît. Rabine ser xwe, hişyarî xwe bin. Ev, ev, ev xiyaneta li me tête kirin, ev xedra li me tête kirin. Ka xelkê Zaxo, ka ew, ka xelkê, ka xudanê Tawkê, ka xudanê yê Îbrahîm Xelîl, ka xudanê yê, yê derokê Sêmalka. Hûn zanin çend milyarê dolara yê ji vî, vî derokî tên û, û milk û emlakê bab û bapîrê hewel ser vê, vê axê. Ya xwe daye kuştin da ev berheme bêtin ev rûke du du gropêt mafyayê vî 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 milk û emlakî dixwin û ser hindê jî rahîn bêdeng in. Nabît em bêdeng bîn. Şerm e em bêdeng bîn. Eyb e em bêdeng bîn. Serhildanê dê keyn. Dê pêkve rabîneve rewşenbîr û nivîserit yêt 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 berêz Rabin destê xwe bidene nav destê mamosta û rewşenbîra û parêzera û muhendisa û mihamiya û efsera Pêşmergehê Kurdistanê, hêzêt navxweyî, zêrevanî û asayîş û polîs. Her gaveka xwepêşandan bêne kirin bi vî şêweyî bêrêziyê vî xwepêşanderî neke, dê serhildan ête kirin tu dê şermizar bî paşî. Ev serhildana henê ne evro sibe, ne sibe du sibe, em hemî bi hîvî ne. Spas û rêz bo hewe hemiya. Hîvî û umêdêt min ji hewe ew in ku hîn vê layfê share biken, belav biken û di youtubê min jî da temaşa biken. Ev şeve heta sibayî dê kefte di youtubê da li youtubê min jî îştîrak biken, subscribe biken. Li binî xeteka sor ya hatiye ya nivîsaye ku îştîrak an jî subscribe Li wê dirkê bi îngilîzî subscribe ken dê da bînerêt youtubê min zêde bibin da pitir bişêm xizmeta hewe bikem. Ez li vê dirkê heta sibahî jî bax bim û rexna bigirim xilas nabin lê min nevêt zêde demê hewe bigirim lê hîvî dikem hîn hemî piştevan û harîkar bin da ku em Zîtirîn dem ji bin vê zilmê, ji bin vê xedrê derkevîn. Çavê hewe hemiya maçî dikem ew 20 cara jî Layfa me bibirin, dê 20 carê dî jî vekeyn û dê di xizmeta hewe da bîn. Çavê hewe hemiya maçî dikem. Gelek xalit mayîn min negotin bi rastî jî ez ez bêzar bûm ji van rexna û van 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 gotina. Lê dê di xizmeta hewe da bim heta ez bimirim dê wê xizmetê bo heweyê têja kem. Hêvî dikem pêk ve piştgîriya êk bikeyn. Hêvî dikem dengê xwe bidene nav gel dengê mamosta, dengê xwe bidene nav dengê fermanbera pêk ve rêkxistinê û berev serhildanê. Serhildan jiyan e.